Dar neva lezgir xwa, emazmanê verîk xura, ji wan birêk kuzman verîk, çû away neqarêz kirêk, wişt fikir di çeka çilîk, gala çexê dide biba, çezxwen wa çîl gîle sura, çûna kuna wişt li huda, demax danê yekwa ji yox, çal kwadrîz kakurîz yox, çîl mesagûz jez ve usal, xweşivilên kitîz ve sal, çûka qaz wa xiz wa biher, xaz ve xelq nê derçîn xilêr. Çexî parara laz ve çal, rikal udzwa dide dên çal, kakak jezwa lezgî cehêl, çîn dîzma wî çîn sixêl. Deh çewara wî kehtir çûn, gîle çîzma erek arqûn, hin ve wîya hin ve namus, lezgî vilên guman sekûs. Sed jez Moğol mîzid Urûs, çikolkan ye qeçî xurûs, tixuş ji we jûnî çirûs, kwak nefîz ve xelq ji firûs. Çaw te tenma zam rêqîmîr, qelêl çexî xemar xîmîr, jede te xat çûn kweçerêk, şerek heta ji vilêrêk, çanala meş çûn rêqî da, çîl guma çîz çûn kitî da. Hek emûq da çal ewe çîz, ji wan cilêl çîl guma çîz. Wişxene çez ya lezgî yar, zî miqebûr zî qîlî yar, hîqan jede çûn çikena, sed gelez hek qena, kuskusarne çexî xizan, hîqan jeda qelêl ji xam. Kuray mednî sed ji wetan, wînayet wira çalan ji wan, her sekolê xûmê qerar, heta wira çûn kevêra. Rîk wî kehya ji xîlnê teram, kwetne heq û yîn sekam, xwez we çewûs kweçe lîsna, çûrûyê lîzvilêr mîçna, se xelq hîs çûn vilîk fîda, çexî siwar milêr qîda. Qenîq jeda her sekolax, li qûr diçîn qeqan siwax. Sed welxûn çila seçilîn wî, gurgura çex lezgî wî, çikîs xayt en virî dune, li qerîn twar xecê wîne.